Belê temşevanên hêja her li ser pêşmergeyên ku hatî jiyana xwe ji dest dayî em ê niha li ser vê babetê me bêhtir bizanibin ka çawa ew şehîd ketina. Birya Cemîl Osê ji Duhokê peyamnêrê Ark wê bi me re bî. Dem baş Cemîl, destpêkê de tu ji me re bidê xuyakirin çawa ew pêşmerga her sê jî pênc in, sê ji wan ji Rojavayê Kurdistanê ne û her du dî jî ji Rojava ne lê birîndar ketina. Tu ji me re bidê xuyakirin bê çawa şehîd ketin. Ezê îro di navbera demhijmêr nihê sibehê saetihê wê û piştî derbasbûna hejmarek ji pêşmergên Rojavayê Kurdistanê yê Betilyona Azadî Focê Xiris li gundê Tirkomasê yê li Çiyayê Zerdik yê gotê nasîn bi bêhtir bi mehwerê Xazir ji bo paqijkirina wan gundan ji çeteyên daiş. Xanîkek bi wan re hatiye tevcîrkirin û di encamê de pêşmerge jiyana xwe ji dest dane û ew jî têne nasîn bi navê Raid Beşîr Ehmed Yûsif, bi navê xwe yê herekî Raid Hogera ji Kurdên Bakurê ji Bakurê ye û devera Mardîn û Mulazim Comert Feza Mişo ji gundê Girzîrwa yê li ser devera Dêrikê ve ye û Silêman Hemze Hacî ji gundê Girdêmê Helîmê ye yê bi ser devera Tirbespiyê ve ye û Delîl Ehmed Gel'o ji gundê Tilzîwana yê bi ser devera Qamişlo ve ye û xortek jî ji Başûrê Kurdistanê ye bi navê Mistefa û her wiha du kes jî birîndar in yê gotine bi Nesîn bi navê Selîm Umran Ramadan ji xelkê bajarê Qamişlo ye û niha li Xista Agirê ye û Seîd Hemû Silêman ew jî xelkê bajarê Qamişlo û niha li xeta Berdereş e. Hêja ye ku ez bêjim Edlê û Pekrewan Silêman ew yek ji wayên ku hatî pekrewankirin beriya heyvekê bo xwedî xêzan yan nû zewiciye û Pekrewan Delîl baweta wî jî piştî heyvekê ye. Cemîl, rewşa kesê hatî birîndarkirin di dona, rewşa wan çawa ye? Ew li çi nexweşxanê ne? Heger tu rewşa wan ji me re bêhtir bide xuyakirin. Birîndarê wan sivik in, ew birînê wan sivik in, ne gelekî kûr in. Bes li gor tu zanî di halatê halo de yan di va karê wilo de ji bo ezmen û misteşfa çênebê nehêlin kes derbas bibê, ne ji malbatên wan û ne ji aliyên ragihandinê ve ji bo dixtor û ew kesên li xistê kar dikin da karibin bi karê xwe rabin bêhtir ji wan û meselen xelk derbas bibe cem we. Rê li wan bigire ya nehêlin ku karê xwe bikin. Belê, kesê şehîd ketî cenazeyê wan hal ku derê ne Cemîl? Ew ê kengî veguhêzin Rojavayê Kurdistanê? Cenazeyê wan hal Dihokê ye, li ya Tibul Edlî li bajarê Dihokê bi cem Xista Azadî ne. Wê siba bi rêwresmekî layîq bi pêşmergên Rojavayê Kurdistanê ve wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin di mabera Sêmalka ve. Wê siba di danê sibehê wê ew pêşmerga cenazetê wan wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bike. Belê. Peyam penaberên domîz yên ku li Duhokê dimînin ew çi dibêjin li ser ev bûyerê ku niha rû didin? Bi taybet derbarê ev kesê ku şehîd ketî. Rojavayê Kurdistanê yê li hemû kampên Başûrê Kurdistanê ku ji destpêka van bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê bûyî bi xûnê teberû dibin û bi alîkariyê dikin û çi ji wan werê xwestin bi erkê xwe dirabin heta hinek ji wan tevlî pêşmerga bûne û îro jî li xista Azadî ya li cema Li Duhokê bi sedan penaberên Rojavayê Kurdistanê yê kampa Domîz û Warsîtî û Domîz Muesker û yê Faydê li devê xistê bûn û çi werê xwestin ji wan bi erkê xwe dirabin hemû aliyan ve. Belê. Belê gelek spas Cemîl Osê peyamnêrê Arkê ji bajarê Duhokê Tibmere bûyî gelek spas ji bo beşdariya te.